Ket. Ji hêjayê siyasetmedar Bedîr Mustafa ji Stenbolê dipirsim. Hêjayê Bedîr tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Tirkiye hemîşe her tim penaberên Sûrî li welatê xwe bo qazanca xwe bo menfaeta xwe bikar înane. Ji rûyê siyasî heta ku madî darayî. Nûkewê ve Tirkiye dê karta penaberan li welatê xwe hemberî welatên Ewropî çawa bikar bînîtin? Aya rewş hate guhartin? Dema we baş be Îman Xan û a temaşevanê min ê hêja teva. Ez pîrozbahiya xelkê Sûrî tevahî dikim û a xelkê min ê herêmê yanî çi Kurdistanê be çi li Iraqê li hawîrdora Sûrî be ji ber rejîmek heye xelkê me gelek caran ji van roja tînim ziman. Rejîmek li Sûrî hebû gi hemû xerabiyê dinyayê bi kar tanîn ji bo xatirê aloziyê di welat û di nav civakê hawîrdora xwe diçêkin. Yanî bavî wî bû êg belkî di şoreşa Berzaniyê nemir de jî hinek ji leşik perçek ji eskerê Sûrî ji artêşa Sûrî şandibûn gi şerê yanî şoreşa Eylûlê bike û hatibûn şikenandin. Ji ber wilo ew rejîmekî pir xerab bû, rejîmekî pir pir yanî qirêj di hundirê wê de hebû bibûrin ji vê ne. Îro roj ew rejîm dihelwişê lê wek hûn dizanin ev her du sê rojê xweşiyê ana derbas dibin, mirov mero dest pê dike vê kat pêşeroj û avakirina pêşerojê çawa dest bike. Yek jê di hundirê Sûrî de yî, mesela ana hikûmeta demkî ya hikûmeta a înqazê yanî a hawariyê dikin li wir axaftin pir dibin îro hatî gotin gê hikûmeta Idlibê serokê wê nayê bibe serokê a Şamê ji dêvla ay rejîmê ew jî îro civan civînek çêbûbû di navbera sê Mihemeda de Mihemed Colanî, Mihemed Celalî, Mihemed Beşîr. Ev hersîk ê ge belkî ev biryar dane yê wisa bibe ge ew ji ber ge dibêjin li Idlibê rêveberiyek berî çend sala ve ev heye û bi rêve dibin ge ew karibin berdewam bikin. Ev yek tiştek e. Ev tê çi wateyê li Idlibê vê qirarê didin? Dixwazin paytextê Sûriyê biguherin? Na na ew paytext nagerê. Ew mirovê hanê ji Idlibê her wir yanî ew wekê bibe wek namzetê serokê wezîr yanî. Nebû serokê wezîr li Şamê paytext yek ji belkî ji tiştê baş bi nebaş bi kayê me rod va rojê bê dibînere gi ev hêzê han bi lez giyan Şamê û nehiştin li wê dekê bajar bê wek tibê ji ber rejîmê jî me ro nizane bê kayê di rojê bê jî yanî eskerê rejîma berê leşkerê wî na qomutanê wî wek hûn dizanin li Iraqê Tiştekî nimûneyekî wilo piçekî dişibihê yanî wêna dihat meydanê. Ji ber piştî gi rejîm hat rûxandina Iraqê 2003 hinek ev xuliyên rejîmê hinek xelikê wêna xwe li gelek ciya dan hev û gelek sala şer kirin bi gelek navad yanî gelek cara Ew senaryo li Sûriyê dê dubare bibe her çiqas babet ne ew e jî mesela. Yanî ne ew rast e ne ew mebet jî ana ew yek ji metirsiyê pêşerojê nî ana dest pê dike derdikevin ji ber gemê bînin ser mesela penabera yanî penaber ana wek ana gem vegerîn ew metirsiyek li cem xelkê metirsiyê vegerê gelek çawa em bêjin seda tişta ekoya tişta yanî vedengiya tişta ge tiştekî ev qeysî biçûk bi li cem xelkê normalî yanî ey kolana pir mezin dibe eva han jî gelek bandoriyê li wan çêdike. Aniha ji vir û şunda piştî siqûta Esed, Tirkiya dê çawa serederiyê digel penaberên Sûrî biket? Ev îca mesela penabera wek ana ji ber wilo çima eva mesela wek ti vêr resimik ji vêr çêkir ya çerçoveyek ji hundirê mesela Sûrî ji ber her du kê wilo dibin wek mêzênekî de yanî yê bi balansekî vê bi hev re bimeşin. Yanî Tirkiye wek em dizanin ji alîkî vê qezenc kir, sûd girt ji hebûna penabera vê, lê Tirkî ew hebûna penabera nî gelek jî di hundirê wê de ev penaber bi mûçeyên erzan kêm kar dikirin û li wê dekî li ser bêkarbûniya xelkê welatê Tirkî jî bandoriya wê hebû. Li vir ji ber wilo alîkî baş bû ji aliyê hikûmeta Tirkî vê, lê ji aliyê civaka Tirkî vê dibû alîkî pir sext lê dihat ji ber yek heyî li wir karekî dike bi ji mûçeya wî kêmtir. Ji ber wilo ew dengeya han, ew balansa han nedihat kirin bi rastî û gelekî piştî hejmara penabera gelekî bilind bû. Lê ev ta ji xwe Tirkî ji mesela Ewropayê jî gelek sûd ji wir girt ji ber ev xelkê penaber ev rewşa gilvêdekê û a Sûriyê û ne çareseriya nasname yanî a belge a. a ewraqê resmî nexuyabû. Ew jî hişt gi xelk li vir gelekê cara di nezaniyêbûniyekî de bin, pêşeroja we tarîbûniyekî dê çi bi, berê xwe dan Ewropa. Ana vegera penabera îca ser vê navê. Penaber gelek bi rastî doh ez ji sibê heya êvarî di taxeke yanî di meydaneke yê li taxa Fatihê li Istenbolê ez ji sibê heya êvarî di nav wa de bûm. Kelecana gi di nav wa de gi te gotiba îro ji wa re yanî wilo xuya hat kirin va însana va mirova zanîba gi îro Sûrê welatekî aram e em bêjin ne 100%, 80%, 70% belkî rahiştiba nav xwe warin wir. Lê li vir îca gelek gelek wek em bêjin sedem hene, gelek fail hene yan bê aktor hene. Ê rola xwe di vir dibînîn wek anî ziman di rapora xwe de berî wê. Yanî hinek hene mirov in çar zarokê wan li vir hene dibistana de ne. Ê va dibistanê vana kengî biqedînin. Ev yek tiştayê mesela. Hinek hene li vir îş û kar vekirine. Hinek hene yanî ciyê wek em bêjin Ema ya pirs ev e, aya Tirkiye bi darê zorê wan venagerîne ji ber ku pêşîne heye, wiha kiriye pêştir. Na ana darê zorê bêhtir ez wê baweriya han gelkî nakim, ez nizam mero pêşerojê nabîne lê darê zorê gelekî wextê ewlekarî ev ji ber wilo min ewila wêna behsa hundirê Sûrî kir. Yanî wextê gil hundirê Sûrî ewlekariyekî baş çêbibe hewceyiya vegera bi darê zorê tune ye. Ana em dizanin Wek divê nêzî sê melyona. Wextê gi melyon û nîvik ji va xelka here di hundirê Tirkî de jî ew sexta pir mezinê gi rabe ji holê ve. Yanî ji ber ev ana li vê dekê jî tiştek di derdikeve holê. Yanî ana meselen dikanê Sûriya hene. Tu yê Marketê vegerî. wa hene. Ev markêt Mesela tu, tu yê vegerî. Ez Erê. ez îro Qamişlo zanibim ez ê vegerim Qamişlo îro berê sibe. Îro deriyê Nisêbînê vebe ez mala xwe tevî li vir dihêlim ez vedigerim. Ev soza min e. Karê te jî heye, zarokê te jî dixwînin, dîsa tu yê vegerî? Sê zarokê min hene û dixwînin jî lê wek ez yanî xelkê de çênabe meriv xwe wek xelkê de bibîne. Wextê ez karekî civakî dikim, ez karekî ji bo miletê xwe, ji bo netewa xwe ez dibînim dikim, ew karê hanê min mecbûr bike carna ez tedhiyê dikim yanî ez berxwedaniyekî yan Fedaîbûniyekî dûr dibikim ê zarokê min jî cîkî dibikin. Bavê me jî kirin, kalkê me jî bi Şêx Seîd re kirin, kalkê min de bi Mele Mi'el Ebdile çû Mele ber Mele Mistefayê Berzanî pêşmergê wî bû, qadî bû. Ev evana ev yanî fedakarbûniya han çawa ê ji me mesir dan, em ê bidin, zarokê me jî bidin. Ev ne xem e. Ev baceya wa ye ji bo xatirê netewa wa. Bes her kes nikare wek mero bike. Vê mero pêşkêşiya vê miletê bike ev aya ne xem e. Lê hûn dizanin yanî hîna li Qamişlo yanî ev jî gelek cara di va dehrojê dawiya de me bange yanî bang dikir ji miletê xwe li wir e, desthilatdara wir e. Vê nerîna xwe nî siyasetê re gavê xwe nî di aliyê siyasetê de bi rastî biguherînin. Ji ber Meselen çawa çi bibe? rejîmekî wek Dest, mumkîn e bibe destpêka lihevkirinekê Kurda? Evaya pir giring e yanî berî du sê roja û berî du roja û berî heşt roja min ser malpera xwe li ser qenalê erebî li ser qenalê kurdî min teva anî ziman. Îro rojekî awate ye. Rejîmekî ev 65 sal a Be'es û ev 55 sal bav û kurik li ser bûn, di nava heşt roja dihat rûxandin, gi berî wêna 14 sal hatî şerkirin û nehatî xistin. Ji ber wilo rewşekî awatenî gi dewlet nizanin. Yanî Kurd dê dewletekî bi bikarin hêza Rûsya. sûd ji van şert û mercan vê derfetê bigirin? Kurd Bi kurtî? Kurd yanî Kurd Kurd xwestka he guhdar kiribana me got vegerin Efrînê venegeriyan Efrînê. Îro xelkê Heleb ê ji Helebê û ji Şamê vedigerin Şam û Helebê. Kurd karin gelek sûdê bigirin jê. Wextê ana hin çend daxuyaniyên baş derketin lê ji va daxuyaniya bilindtir yanî mesela Dêrizorê îro xelkê Dêrizorê radibin. Ji ber wilo vê daxuyanî derkeve em ne xwediyê Dêrizorê ne xwediyê wê xelkê Dêrizorê ne wextê me Gelek spas nexwazin hêjayê Bedir Mustafa ji Stenbolê tu her hebî.